Eve ew dîmenên ku rojnamevan Umêd Berûşkî ji layê hêzên ewlehiyê ve dihête desteserkirin ku beriya çend rojan bû. Bi gorey gotinên Umêdî ku çend keys derheqa wî û azadkiriyên Badînan hatîne vekirin ji layê desthelatê ve. Weko Berûşkî dibêjît, eve jî êk ji ewan rêka ye ku dengê azad qut ken li Badînan. Belê, dumahîk desteserkirina min û vekirina keysan li ser min û hevalên min ên azadixwaziyên Behdînan bi rastî jî bi tenê tolvekirina siyasî ye di hizba desthilatdara Behdînan digel me azadîxwazên Behdînan diketin. Çunke dizanîn hizba desthilatdar vê deverê bi mulkê xwe wekû ew dibêjin dibînîtin. Weko Umêd Berûşkî dibêjît ku li ser karê wî yê rojnamevanî skala li ser hatîne tomarkirin û niha bi kefalet azad kiriye. Keysa li ser min hatiye vekirin raporteka min a rojnamevanî bû, min belav kiriye li ser barodoxê hevalên me yên zîndankirî yên Behdînan di nava zîndana zîndanên Herêma Kurdistanê de taybet jî zîndana Zirka de ku Zîndana Zirka wek bi xwe dîtiye bihêt skalayê biketin. Mala Şivan êk ji azadkiriyên Badînan e, ew di ewê baweriyê de ye ku digel nêzîkbûna hewa hilbijartinên Herêma Kurdistanê, bîtin hindek ji azadkiriyên Badînan xwe kandîd bikin, lewma desthelat keysa li ser ewan vediketin. Piştî em hatîne azadkirin keyset nî ser me û ser heval û biraderet me hatîne vekirin ku me siza bidin careka dî me zîndan bikin daneşên peyameka peyama xwe bigehînîm duristahî hedefa wan yek ji şiwana eve ye tirsin ev heval biraderet me girtiyê di badînan kandîd bi ser lîstekê bo her xizmetkirina evî gel û welat û niştîmanî. Li dadgeha vekorînê keysên cuda cuda ser van girtiya hatine vekirinê weko Omêd Berûşkî û Mala Şivan Berûşkî û Harîwan Îsayî û Doktor Amirî ku li gor madê 252 Harîwan û Mala Şivan û her wisa li gor madê du yê îtîsalata xirab bikarînana mobayîlê ku Omêd Berûşkî her wisa Doktor Amir jî ev rûke vekorîna gel wî jî tête kirinê. Çendîn cara me peywendî bi Rêveberiya Polîsên Parêzgeha Duhokê kir ku lêdwanekê bidin li dor van keysên li ser azadkiriyên Badînan hatine vekirin, lê çi kes yê berhev nebû. Kawa Omer Dengê Emrîka, Duhok.